Ji bona ku rojeke weke îro gelê xwe azad û mafdar bibînin, bi hezara ciwanên Rojavayê Kurdistanê di Şoreşa Rojava de giyanên xwe yên pîroz feda kirin. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşifê. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjin Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê heftiyê li ser jiyana Şehîd Mihemed e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Mihemed Mehmûd. Navê tevgerî Çekdar Qamişlo. Navê dayikê Selîma. Navê bav Refîq. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo sala 1996 an. Cih û dîroka tevlîbûnê Qamişlo 2012 an. Cih û dîroka şehadetê Rimêla Paşa 11 Îlûna 2013 an. Da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Mihemed nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Qamişloyê dikeve kir. Li ser zaroktiya Şehîd Mihemed, liv û tevgera wî di nava malbatê de, eşq û hezkirina wî ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê re, malbata şehîd wiha ji kamîraya Orkêşê FM re bîranînên wî vegotin. Ez Selîma me, Selîma Ehmed Yûsif, ca şehîd Çekdar im. Navî ê malê ê Mihemed e, ê herekî çekdar e. Xwedê wextê wextê çêbû me ezab kir, ezab me pêr xwar, me heyata wî me her roj dibir ser textora, biçûçik bû me her roj dibir ser textora, nexweş bûn zarokê min ser şîrê şîrê min çê nedibû, ser şîrê firincî bû, mast bû me xwe dît kir û hemû jî wilo bûn. Û Xwedê ev mezin bû me şand medresê, çû medresê. Ha jêhatî bû heta divê bes. Got kêfa min ji medresê re nayê. Kêfa min ji medresê re nayê. Rabû bes necihî sefa hefta jî û jê derket got nema dirim. Got nema dirim. Û caha hat nav zaroka de bû me şixulî kêfa şixul jî nedihat. Digot hema ez dixwazim tim li malê bim. Xwedê carna dihatin digot va filan tişt min ji xwe xwe ranî, va filan tişt min ji xwe xwe ranî. Têrayê firaq jêr tanî. Wallah heta eydê digot va min çek ji xwe xwe re anîne. Wallah û wextê te dît piştî wê jî mezin bû, piçikî mezin bû nema çîk bû piştî wê qehwê jî û ca mal malê. Heta îca gi heval hatin û ca piştî ket nav muzahara de muzahara diçû muzahara diçû çika rokê hat rokê hat lêxistin xwarî. Kuro çima li nego ji min re nego ji min re min li cîkî bihîst got wela bi Hemed şevê do çûne muzaherê û muzaherê jî lêxistin xwarî. Min got çima? Got wela eskerê Sûrî, eskerê rejîmê got ketî ser pişta min de û bi xwedê li min xistine û hevalkî me te dît ê me yê çikê bûn. Ê cîranê me bû, kirîvê me bû. Hat got wela got bi xwedê me Mihemed me anî. Tu li ku bû? Got wela me heva li min xistine. Gola li min xistine, çima li te xistine? Gola me muzahara çêkir û li min xistine. Got ez ketim qebo de, ket hundir wê şiqê de û ji cora wê got milet av ser da ser hikûmetê da kir û bela wela bû got pênc şeş cêb ketin ser piştayî de. E. Û hat û her rojî carokê birî lê xistibû got û çima tu dîwa dîwarê ginha beledî tê de yî. Gotibû çima tu li wê dê yî? Me herin malê. Li ku dê birî wî dî dîtiba ne digot Mihemed her malê di feqîrê di kes û ruh û îmanê birî wa pê ve. Feqîr bû heta duê bes dida dû hevalê xwe. E û bi Xwedê piştî îca heval hatin, heval hatin ket nav hevala de. Rokê sê heval hatin di do pê di do heval hatin cem me ê çikê bûn. Wî alî cem me Hilêliyê çêkiribûn ewel nav wa de bûn. Mihemed ka tu li ku bû got wela li wê dê bûm. Ew ca hevalî hatin got wela xêr e got bi Xwedê Mihemed wa me derî lê xilqandî û bi Xwedê me sîleh kirî serî me gotî ji bo tu te te ner devekê me ram herin cemara bavê te me vegerin. Ne em ê hem cîkî me vegerin û me derî lê xilqandî gotî ileh zê nav herim nav hevala me vegerand. Me vegerand rabû hat. Hat malê got ev bi dest nema dikevim nav hevala. Ev heval nema ji min lazim. Madem birra min didin ev heval nema ji min lazim. Ez nema dirim. Rokê me nerî sebt bû. Wala bi Hemedê me derket. Me nizanîbû taştê xwarin. Çûn bavî wî li devê derî bû. Bavî gidibû tavik nexweş bû. Wek rebo pê re bû ku xwî cixare divexwarin tim nerhet û tim. Li devê derê rûniştî bû di ber re dere. Di ber re dere û êvarî nehat Hemedê me. Bû bû sibe ez nav ciya digerim cî daniyê Hemed nehat. Çar meh û nîva her êvar zê cî deynim. Her êvar ez î cî deynim. Û nehat. Çar meh û nîva me cakê nerî cîrana me bar me kir got werin werin. Çî gola mizgînî min li we bara ji erd û ezman dihat. Çî gola wa wa bi Hemed diştexilî. Wala ez çûm. Ez çûm cem wa pêr ştexilîm wilayê min tu li ku bû, çima tu çû û bi Xwedê nisîbê min ev bû ez hatim û ez nema têm. Ya ez bêm ez nema têm. Kêfa min ji vê şoreşê re hatiye ez nema têm. Û bi Xwedê îca ez lê geriyam ka tu li ku yî got wala ez li Dêrikê li filan deverê me Tê bê cem û wer cem. Wala rabû em çûn cem. Me li cem Dêrikê me anî. Em wê şevê li wir man Dêrikê bû sibeh me anî malê. Heşt roja ma me kir û nekir em bûn yek û ew bû yek. Got me ra bimînî nema. Got ebeden ez namînim. Ez ê herim şevkê bi şev saet yekê bi şev min dî xişt xiştek tê. Çî li wa de geriyam nerîge ew tê çi bike got ez ê herim ez ê herim cihê xwe. Kuro çima? Got ez ê herim cihê xwe. Sebra min bê qilêçê min nayê ez ê herim. Û çû nema li me vegeriya. Nema li me vegeriya heta îca şehadetayî. Û Xwedê cîranik lawkê mî biçûk hebû mekruh bû. Cîrankî me hebû ew a tim pev diketin gure ma çiqat lêxistinê dixwazê, çiqat lêxistinê dixwê. Tim hûn pev dikevin. Kuro ber bavê min li te nexê, ber bavê min li te nexê. Ma çima ez zeyna? Ez heta sibê wilo bûm. Kes li min naxê û kes îşê xwe ji min nayê bavê min li min naxê. Feqîr bû heta dibê bes. Du car sê carî min xwe giyandî. Got ebeden ez dev ji naqerim. Îca ne dikir çi dikir hincet heval dikirin hincet. Û îca em hatin roja heştê adarê. Heştê adarê wek îro ez çûm û bû roja dî heştê adarê min layê xwe anî malê. Heşt roja mal malê û çû. Li mal nediraza. Got ber cam û li fa xwe nedim min. Bavî jêr digot cana ber tijin got xweska ez wek wî ha şehîd bikevim. Ew heşt rojê li malê jî li mal nedima. Ne li cem me diraza. Digot ber cam û xwa me malbata me û li fa xwe nedin me. Heşt rojê li malê dima rokê li me du roj sê roja li mala xwe xwe ma sê çar roja li mala birê xwe ma û li mal nedima. Bi ro bihatana û ca diçûn ew sûret ma sûretî digirtin. Wallah di vî derî neçû. Hingî maşallah dirêj bû. Kêfa îştekî rehet heta dibêst hat hat va hevala gi kîsik çentakî wilo tije çek kirine û jêr şandine. Pêr şandine. Çekê germ min jî kenzak di do danê de û çû. Saeta xwe çû. Ev kerza kîra bû da zarokê me kenzanê bê çi kirin cê unda kirin. Û bi Xwedê hema Diçû rebeno kêfa ji şoreşê re dihat. Kêfayî jî feqîr bû, bavî hicê dikirê, bavî jî piştî şehîd neket. Bavî got ebe got sala Mihemed biqedê ez jî şehîd ez jî dê bimirim. Got sala yî biqedê ez jî me mûldayî da pênc roja ma û ba bav jî çû. Xwedê nizane pênc roj ne du roj sê roja û bav jî çû. Bavî jî çû. Ruh û îmanê me gişa pê ve bû. Kêfa me gişa jê hat feqîr bû. Feqîr bû heta dibê bes. Rokê mişkilaq li malê nedikir ebeden. Ew birê xwe carna henek henek bi hevdûr dikirin. Cîranek me hebû digot ev keçika min jî hebû tavê na xwe tavê di nav wa digot ma çima ev nadirin nav wa? Çima ev dirin nav wa? Ew her du pev dikevin. Çima ev dirin henek li hev dikirin. Ne yanî bira. Wilo hevdû ne tê şandin jî ew xwe diqulpandiyan ew xwe diqulpandiyan. Ê mî biçûk me kiro heta dibê bes. Lê ev na feqîrkî Xwedê bû. Erê welleh feqîr bû heta dibê. A em mer diştexilî ez çûm perwerdayî Qereçox bû. Piştî perwerdê îca ferizandin çû Dêrikê. Piştî çû Dêrikê çû Girzîro. Li Girzîro jî perwerdayî giş îca giş çikayî xelas bû. Nuqtayî li Girzîro bû. Ez çûm Girzîro şevkê li wir ma min kir û nekir nehat. Got bavê te nexweş e, bavî bavî hingî da. Bavî wî mirgî wî bû. Heta bavî çû mirgî wî bû. Wallah. Û piştî da bav çû evê biçûk got zê rajim qilêçî. Ez jî zê rajim qilêçî. Û çû çû dê girkê legê heşt roja ma. Malkê guş li cem wa ma xwedî kir. Xwedî got tê lawkê me û tê li cem me bê. Heta rokê me ştexilî gola va li cem me yî. Gola va li cem me yî ew jî çûbû ta her Girzîro. Got ebeden zê herim Girzîro îca malkê wî na girt û ma heşt meha çû çiyê. Heşt meha ê biçûk çû çiyê. Piştî îca heşt meha wî anîn birîndar bûbû ji lingê xwe xwaribû. Piştî heşt meha îca anîn malê, anîn malê me nema nas kir. Ştegaliyê wî tev de ê hevala bû. Hew hew we her heşt roj e. Hew hew hew. Ew heşt rojî bû. Deh meha li wir ma. Deh meha nizane deh meha ne yazdeh meha bû. Li wê dê ma îca bavî digot got xwezka hema du sala di nava dibima û bera neh şehîd biketa. Allah digot hema bera du sala di nava dima gelkî nema. Û li Rimêla Paşa şehîd ket. Rimêla Paşa şehîd ket. Çawa şerê Cebhete Nisra de bû. Li wê dê digot got ya dê digot got em ê em ê şer bikin. Wî digot got em ê şer bikin wextê diçûm cem digot em ê şer bikin. Du car sê carê ez çûme wir Dêrikê. Carkê çûm Dêrikê cem du carî. Rokê ji me re lê xist got ya dê dikaribû wer bê hevalên qani'e nake ez ê bêm malê nizanim bê çima. Bê çima min kir û nekir nehişt. Hevalî jî qomîtanî jêr got çek jîn. Ew ji xwe berî şehîd ket. Ez bê qey berî şehîd ket. Got got val filan deverê şer dikin û wextê gîca piştî me Ev ev wextê tanî şehîd berî givê çik ev çîka şehîdlikê jî wî çê dikir ha. Dora şehîdlikê. Di çikê cem ê necar bû wî dorayê wana çê dikir arî wa dikir. Heta xelas kirin. Ev Camiya Qasimo me çû heşt şehîd veşartin. Ew ê niza kîjan çikê bû. Ê dora Tirko Çerwada bû. Ew ê di gaziyê de. Heval kî jî hebû ji navî jêr digot Gênco. Ew Gênco pênca çar carî birîndar bû cara pênca şehîd ket di gaziyê de. Wextê gazî fecirandin. Ew jî hevalkî bû, soranî bû. Û anî Camiya Qasimo, em li Camiya Qasimo em veger me birin şehîdlikê û em hatin. Em hatin bavî derket li hundir bû goya Selîma ka avnê bidime. Min rabû av dayê. Lawkê hewya min jî li cem me bû. Rabû min jî min av dayê de ez vegeriyam. Hîn ava min destê min de gi ez vexwim. Min dî hinka li derî xist. Derî xist malbata min pê hisiya bû şehîd ketî. Sûretî dîtibûn la gi dît şehîd ketî rê girt hat. Rabû hat got. Cîrana me bû got cîranê ka tê sibê herin firnê min got na wala ez narim firnê. Got çima min got ez ku narim firnê. Got na ji min re lazim e. Ji bo ka min nebê ka çi heye li cem me çi tune yî. Rabû wala vegeriya. Vegeriya çû dir malbata min dibê Dibê tiştek li wir tune yî. Kes pê nehsiyayî û tiştek li wir tune yî. Tişkî wilo tune yî. Û layê wê jêr lê dixênd bê va hal û mesele ev e. Nabêje. Malbata min jêr lê dixênd bê hal û mesele ev e û pê nizanî. Bûka tê min jî li vir cîranê me bû. Ew tê ji layê hewya min re got. Layê hewya min got dibêjin bê Mihemed şehîd ketî. Mihemed şehîd ketî. Keçika min nizanîbû keçik li pişt e. Keçik pê hisiya. Hat goya dê şehîd ketî. Kesî wî nas nedikir. Çar pênc carî çûn go ne rast e. Go ne rast e. Carek di dîse çûn go ne ne ew e. Hem çîk dibûn me digo ne ew e. Heta malbata em giş hatin. Giş hatin li zilamê xwe min çû Camiya Qasim û got berê wela ew. Merasîmî e li vir çêkirin hingî berê tanîn malbatê. Wextê anîn malba anîne vir kon li vir danîbûn anîn bin kon. Anîn bin kon bavî bavî dît me tedî vekir tabûtayî û serî maçî kir. Û wextê li Camiya Qasimo bûn jî em jî çûn me got. Camiya Qasimo jî dît û em hatin. Şehdetayî li Serok Apo pîroz dikim û şehîd namirin, şehîd namirin. Navê min Fadiya Silêman e. Ji xwe jî ji taxa dayika Şehîd Mihemed im. Ez jî dayika Şehîd Basil im. Wek ku em cîranê hevdû bûn ji xwe. Ji xwe Şehîd Mihemed ew ê destpêkê bû. Teqrîben şoreşa me nih dest pê kir wî çaxî ewel ew Mihemed çûbû. Wek xortê me yê Hilêliyê. Helbetê dirin cem hevdû gotina şev re dibêje, yek ji yekî re dibêje ser vê şoreşa me. Her yek jî yanî însan gok fêm bikin xwedî wijdan û demîr bin wê şevdû fêm bikin. Zanin bê şoreş çawa dest pê kiriye û wê çawa kar bikin. Ev jî cîranê me bûn. Sê bira bûn. Mihemed ê nêvî ye. Wek ku em bêjin yanî wilqê sedan û stendina wî di nav herê û taxê de tevgera wî herekê wî yanî em bê wilo jîrikbûna wî na tune bû feqîr bû. Yanî çi qeysî ku em ber vê malbatê re diçûn û dihatin her ew yek wilo henûn bû, ademî bû, wilo yanî tim meşakilê wî tune bûn, her kesî dihat naskirin. Rastî gelekî kêfa me jê re dihat û hişkirina wî heya ana jî dilê me de ye. Em wî ji bîra nakin û bera serê malbatê şehîda sax bin û şehîd namirin. Serê malbatê sax be û ji xwe wek em zanin şehîdê me ne ji bo yanî em bêjin yanî mezinkirinê ya kursiya ya malê dinyayê ew bi xwe çûbûn çûbûn cê şeref û namûsê. Ji bo welatê xwe, ji bo axa xwe, dê û bavê xwe biparêzin. Ew bi xwe zanin berê bê çawa zilm û zora li ser serê me Kurda me berê nizanîbû. Ê me em feqîr bûn. Me nizanîbû. Ew adat û teqalîdê bav û kalkê me bûn. Me wek wa dimeşiyan. Zilm ba, birçîbûn ba, feqîrbûn ba me tehemûl dikir. Ewana çawa fêr bûn, dîtin goyanî Kurd we got tune ne. We got tune ne. Yanî divê ku dîfaa xwe bikin, a malbata xwe bikin, dayik û bavê xwe bikin, axa xwe bikin û şehadeta wa jî ji xwe serê me ji ber wa bilind e. Wek ku xortê Kurda û qîzê Kurda deng bi dinyayê xistin. Bi karê xwe, bi exlaqê xwe, bi şerê xwe dawa welatê xwe kirin. Yanî tiştekî şaş nekirine û serê me ji ber wa bilind e û şehîd namirin. Bi vî rengî guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşifêm, em digihêjin dawiya xelika xwe ya vê heftiyê ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Mihemed li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heye xelekeke din her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.